Kenan Çaplı, Doğru Haber. Em ê Îsraîla mezin ava bikin. Di dema ku li Gazeyê birçîbûn û qirkirin berdewam dike, Serokwezîrê çeteyên îşgalker di beyan û daxuyaniya xwe ya dawîn de wiha got, Em ê axa hatiye waadkirin yanî Îsraîla mezin ava bikin. Em ê ji bo vê şer û herbê bikin. Wî li ber xerîteya sînorên qaşo Îsraîla mezin nîşanê me da ku hemû an jî hinek ji axên şeş welatên îslamî îşgal bike û Îsraîla mezin ava bikin. Ku welatê me jî di hundirê vê xerîteyê de ye. Serokê çeteya terorê dema vê heqaret û destdirêjiyê li van şeş welatên îslamî dike, li çavê me dinere û gotinên xwe bi hêrseka mezin dibêje. Ev çeteya terorî ji roja ku hatiye avakirin heta niha bi berdewamî van beyanan dide. Ji xwe dev ji vê armanca xwe bernade, di ser de jî ji bo ku vê armanca wehşetê û hovane bi cî bîne gav bi gav bi her awayî hewlê dide. Di merhale û qonaxa yekem de tevahiya welatê Filîstinê îşgal kir, perçe perçe da qurtan. Mislimanên li vir dijin qetil û sirgun kirin, malê wan xira kirin û di encamê de îro hemû Filîstinî îşgal kirin. Qirkirina dawiya Gazeyê ev merhale û qonaxên îşgalkirinê ne ku çeteyên îşgalker ev 80 sal e ji bo bigihêje hedef û armanca xwe ya erdên sozdayî, erdên hatine weadkirin pêk tîne. Merhale û qonaxa duyemîn jî operasyona bê tesîrkirina îdarevanên welatên îslamî ye ku hevdem yanî di heman demê de bi merhale û qonaxa yekem hat pêkanîn. Di vê merhale û pêvajoyê de hinek bi pere, hinek bi şantajên meqam, sandalye, saltanatê û hinek jî bi darbeyan hatin girtin û ji xwe re kirin xizmetkar. Ev quqlayên ku ji gelê xwe re bûne dijmin, lê di heman demê de ji alema xerbê bi taybetî û xisûsen ji Emrîkayê re bûne xizmetkar, bi zîlletî, bi rezîlî û di serî de qebûl kirine ku ji siyonîzmê re jî bibin xulam û xîzmetkar. Merhale û qonaxa sêyemîn bi navê Peyamên Îbrahîm, siyonîstên îşgalker wê bi desteka Emrîkayê curet bike ku li herêmê hemû welatên îslamî yek û yek teslîm bigire. Wê hemû daxwaz û talebên xwe beriya daxwaz û talebên van welatan bidin qebûlkirin. Ji xwe gelek welatên herêmê ev peyman bi bê rûmetî qebûl kirin û îmza avêtin. Niha merhale û qonaxa çaremîn dest pê dike. Ev merhale û qonaxa ku weke operasyoneke eskerî tê binavkirin, bi rastî jî ev demek dirêj e dest pê kiriye. Îsraîla mezin wê demek dirêjtir hewce bike ku hedef û armanca xwe gav bi gav bi cî bîne. Yahûdiyên qatîl berê hemû wehşet û hovîtî kirin ku Filîstînê ji hemû Filîstîniyan paqij bikin. Şeriya Rojava hema hema bi temamî hatiye îlhaqkirin. Lewra li vir gelê Filîstînê bê îzna qatilên Siyonîst ji gundekî derbasî gundekî din jî nabe. Gaze jî bi qirkirin, hilweşandin, koçberî û birçîhiştinê tê xirakirin. Wek hevdemî bi hev re Sûriye û Lubnan bi salan e ku di bin êrîşên Yahûdiyên qatîl de ne. Piştî hedefên xwe li van her du welatan pêş ve bixe û wan bê tesîr bihêlin wê dor were welatên ku di xarîteyê de hatine nîşandan û ji xwe re wek qurbaniyê hildibijêrin. Dema çeteyên îşgalê gav bi gav armancên xwe pêk tîne, di stratejî, rê û rêbazên xwe de tu guhertinê jî nakin. Di nav de welatê me jî heye ên welatên wek qurbaniyê hatine hilbijartin, di nav zîlletek mezin de li benda dora xwe sekinîne ku dor were wan. Ji xwe îşgalkerên siyonî jî nêzî wan dibe.